Esperi bimira xuşkamın şevi. Sağ ol. Normalde şevi qana kene jibo ve şevi ve bikene. Bu xuşka xwa şevi cheesecake nişanı ve bikim. Kam destek bir şey tutkari bir şey çi dikarinin. Eri çav xuşkamın got emiro cheesecake çekim be hevra. Jibo cheesecake çi mera lazım be bisküvi. Bame Oreo. Paşi mera hekeki lazım be. Panire nerm cheese krem. Rune nivrişk. Rune nivrişki. Nivrişki. Rune nivrişki. Hat işte gottam. Şekeri güzelindi. Kahve. O koy. Koy hıneki lazım. Bu her tiş gerek temperatürü odaya be. Yani zede sarni ve zede gelmiş diyeceğim. Bu çikolataya hala deve bir karine ne zar? Peşi ve em gerek jiblender'i bisküvi kadar bas bakın. Binin hali toz. Hajiyan blender'i xab xabetinin. Havan formayı me heye 14 santim. Es alüminyum dikım nav forme xat. Yani jib hevre dikirim. Da ku cheesecake yeme jibini da vermek hele. Başın ham çıktı şeri? Me bisküvi defa hazır kın. Hajiya em hun bıxın nav bisküvi. U tefilin. Eğer hun his dikin ku hun kem bu yani hun zede bu. Hun dikara hıneki bisküvi bıkın. Ve men nahar hun hıneki zede bu. Em bisküvi hun hundur. Demek ki hun peli dikin. Bisküvi durun gerek hevdura bizelikın. Yani belaf nebin. Hun hajiya em dikin her tiş dina forma. O be iskani be pelçğinin cî bikin. Peşi em ji ortê ve dest pê bikin. Paşê jî derdor derbas bibin. Derdor jî em gerek hinekî bilind bikin. Me bingehê cheesecake amade kir. Niha jî em gerek vîya daynin Sarıncı jibo çet dakika. Ji bo nîv sehet. Yani hatta wî çawa jî em ê cheese kremê xwe hazır bikin. Dema hum bingeha cheesecake hildidir tiştekî bin wî bikin. Da ku bingehê me dihundir da neşkê. Yani nekeve jêrê. û em netibî sarıncı. Em cheese kremê xwe dixin nav kaseyê kûr hevalno. Şêkirê guzê hîndê em dixin nav. Hinek xwe. Bes. Her tiştê hevalno tev dixin. Ez peşî bi spatula tev dixin. Lê hûn dikarin her wa bi vê tiştê navê wî nizanim ku tişiye. Şen tu dizanî? No. Her tiştê pir baş temîz bikin hevalno ji ber ku Malzeme zaten keme. keme û ziyan dibe. Dikarin ya bixî. Tamam bilerin hûn dikarin bi mikserî jî tevxin. Lê dikarin bi destê xwe ve jî tevxin. Tamam. Niha jî em hêkek dişkînin hundir. Tiştê dîsa baş tev dixin. Hene qehweyek sar em dixin nav hevalno. Tev dixin. Hajiya em çikolata kişam dîsa sar bu. Dixin nav. Tiştekî ziyan nabê. Şerî tu dikarin qehwe vexwî? Ne tu hemleyî ji bo te ziyan? Yani fırına belli. Hafta carek ez de fikrim dibe yani ez qajik qahve haznakum le hundri deserte qajik desejî hisnabe. Desert. Tiştên şîrîn. Ez nezam kurdî desert dibêjin dessert. Güzî. Krem çizî me ji êdî amade ye em dikarin ji Sarıncı. bingehê me derxin. Krem çizî xwe em derbas dikin bingehê me. Bingehê xwe. Ha em ê derbasê firinê xwe bikin ji bo çend deqe Ez deqe nanerim yani çil deqeyekî kesin derbas dibe nîkse çil deqe herkes gerek gorî firinê xwe bizanibe Lê em çawa kontrol Em çawa kontrol dikin kîngî em hundirê firinê cheesecake xwe sahnekî bihejînin derdor bigire derdor hişk bibe lê orta hinekî bihejin demek êdî hazir e. amade ye. Amade ye. Germayiya firinê xwe em bînin heta ser pincî. Heval nêzîngê sî çil deqe me derbas bû. Niha em kontrol dikin em se dihejînin. Ger hûn dibînin orta hinekî diheje êdî hazir e. Em gerek vê sînin û issa jî hinekî derî vekirî bihêlin ev gerek issa sar bibe. Cheesecake me amade ye. Berek em cheesecake xwe bixemlînin hevano me disarıncı zikî 2 saate sekinan. Baştır em 4-6 saate de sekinan rast. Erêyan 4-6 saat yani şevekî hûn hazır bikin. Hê baştır. Ve hê xweş bigire yani cheesecake. Ha jî evî nîşanî we bi çawa tê derxistin. Peşî em navbera bisküvît û forma kêr ve derbas dikin derdor. Em alüminyum ve dikin. û hinekî radikin forma kontrol dikin hemû ve bû heger em dikarin hêdî rakin jorê. Ha jî em gerek pir hêdî ka alüminyum derxin hinekî jêr da
derdixin, destê xwe daîm didin. Pir hêdî bibin ji ber ku pir nerm e. Her şeyim hinekî dikarin hêdî xweşik bikin. Dikarin bibînin çiqas hindirî wî nerm çê bû binêrin çiqas her tişt xweş tê xuyane. Bisküvit evi ji pir qalînîne ez ise hez dikim. Derdorê jî hinekî bisküvît heye pir xweş demê wî seçît be hûn ji pir qalîn nekin. Meyvanê me taybet li vir e. Em bikin. Çok hoş mu? Dibêje pir xweş e. Destê te sağ be. Yarın dixwazim şîvaniyên din jî binêrin di YouTube kanalê şevîn heye lê birîsiye. Şevîn gelek spas. Hûn jî bibînin di xêr û xweşî de heta carek nû. Bye. Oy. Wow. Mama. Mama. Ada suka. Pir xweş e. Baba. Anne xlas bes e.